Mirov 8 salî be jiyan ne ewqasî xerab e. 8 salî jiyan ecêb e. De were û dîn nebe. Ji pîr û pergalê sifir daye min. Ya Rebbî û cara ewil e ku dersên min ên din tev baş in. Erê, maliyên te wê pir hêrs bibin û tew gava pê bihisin ku te benîş porê Nîkolas vezelqandiye, ha ho! Ma min ê çi bikira? Divê min çend ji wî poz bilind biparasta ku dibêje qey çi bixwaz dikare bike û ew ê jê re bimîne. Hey qaza qera te vê meşî. Subriya xwe de here. Ana ez te bikim xwarina ber devê roviyan ha. Tu dizanî dosto, dê û bav tev ji zarokên xwe fam nakin. Lema zew dê û bavê min. Tu zêde mezin dikî. Dê û bavê te pir bên ferhen û kalê te jî yekî pir baş e. Erê temam, ne xerab in. Lê dawiya dawî tev mîna hev in. Mezin tenê derdekî wan heye. Dixwazin zarok mîna koleyan bixebitin ku li dibistanê serkeftî bin. Lê jiyan ne tenê kar û barê dibistanê ye. Evîn jî heye. Belê û televîzyon jî heye. Ez dibêjim qey xebera te ye. Helbet xebera min bû. Mezin ji zarokan qet fam nakin. Û qet nizanin bê tu 8 salî bî çiqas zor û zehmet e. Ku tu bikevî binê ev qas barî. Ya rast tev ji bela vê yekê bû ku min qerar da evîna xwe li ser her tiştî re bigirim û dibistanê jê re feda bikim. Yanî hindikekî feda bikim. Ma min ê çawa evîna xwe ya herî mezin ji bo sifirekê pîr û pergalê têxiste talûkeyê? Lê belê fedakirina dibistanê ji ne tu karekî wisa hêsan e. Beriya her tiştî divê min ji xwe re çareyek bidîte ku maliyên min minota min a pîr û pergalê nehesin. Tew ji xwe ev ne cara ewil jî bû ku wan sifir dabû min. Belê, rast e, hin rêbaz pir baş bi kêr hatibûn. Digel ku carna min ji hemû dersan sifir girtibû jî, tê bîra min ku carekê. Tu çi dikî Cedric? Eh! Ez ê ji derdê vî kurî rojekê bimirim. Robert na. Tu zanî ku çiqas talûkeye mirov yekî xewger ji xew rake. Dawiyê çi bû? Dotora roja diya min ji min re got divê em te bibin doktor. Tew nehat bîra wan ku qarneya min bipirsin jî. Çareseriya min a xewgeriyê ne xerab bû. Lê belê ya herê baş ew bû ku min got ez birayekî dixwazim. Dayê, bavo. Dilê we heye hûn kengî min bikin xwedî biraya ji xwişk, he? Yanî ku hûn bixwazin ji bo min ne mesele ye. Tu dizanî xorto, gava ez di emrê te de bûn, min pir dixwest ku ew legleg êdî were mala me. Legleg? Qey tu min zarokê çilê dihesibînî kalo? Ez baş dizanim ku legleg pitikan naynin. He? Wa, wekî di tu çi dizanî? Ha, bi meseleyê tev dizanim. Çawa ku tov tê hêkê dol digire û ew hêk neh mehan di ma zaroka tê de dimîne û heta ku dibe pitik. Îja tu li ku hînî van tiştan bûyî? Ma ez ê li ku hîn bibim? Li dibistanê hîn bûm, ne lê xanim bûm. Ya star. Dibistanê vî çaxî. Belê, bi min vî awayî her tişt çêtir e. Ne mîna beriya ku me di zarokatiya xwe de pirsên bi vî rengî bi mezinên xwe dikirin û we ji me re behsa legleg û çivîkan dikir û te jî behsa mozan kiribû. Bi vî awayî çêdibe Merî Roz, ev moz gêrikê ji kulîkekê digihîne yeka din. Belê, delala min, em mirov jî mîna wan dikin. Lê belê min qet nedît ku tu firiyayî bavo. Qet ne bi awayekî helbestî bû. Rast e. Ji bilî roja ku em bi rastî ecêb û dijwar hesiyan. Ma rastî çima ecêb e? Ya Star, tu dixwazî çi bibêjî? Lê belê bi a min ew gotinên helbestiyên derheqê mozan de ji pitikên îro ku di tupan de çêdibin çêtir in. Plana min bi kêr hatibû. Kalê min, diya min û bavê min di vê meseleyê de tiştek bi serê hev nexistin. Û qet nehat bîra wan ku qarneya min ji min bipirsin. Lê belê nexêr, her car wisa xweş bi dawî nedibû. Tê çin, ma min negotibû saet tam di sisiyan de li vir be? Tu xwe çi eziz dikî? Her tim hin teşqele derdikevin. Ma çi vî ez sê deqeyan dereng mame? Temam, deka îca wan bide min. Deqakê! Sebir bike, ev çi ecela te ye? Ê, tu îca lêviya çi? Xêr e qey tu tirsî? Ez ji çi bitirsim hey gêjo? Mesele meseleya wext e. Ka bisekine. Cedric zû were vê derê. Tu direvî ne wisa? Te bireve helbet tu yê bikevî nav lepê. Jiyan pir ecêb e. Bi qewla kalê min ku dibêje, tu dibêjî qey tu li her tiştî fikirî yî. Lê hemin teşxeleyê derd tê pêşiya te. Hat bîra min ku dotura roje li malê çi bibû. Bi saya bavê min fikrek hatibû bîra min. Yanî bi saya bavê min û ya cilşokê. Cano, meseleyeke me heye. Ha, xêr e. Ajandaya te di berîka te de maye û haya min jê tune bû. Ax! Bi vî awayî fikrek hat bîra min û dûre piştî çend rojan. Haş te re dayê. Ev jî bi şuştinê hazir e. Mifetiş wê were serdana dibistanê lewma divê her kes kincên xwe yên xweşik li xwe bike. Aferin ji te re. Baş e ku tu sersariyê nakî. Heta çend rojan jî min digot qey ez bi ser ketime. Lê dûre rastiya dijwar xwe da der. Xorto, ka îja bibêje ev çi ye? Bextê min î reş. Tu nabêjî diya min saqoyê min şandiye cihê paqijiya ziwa û tişt bi qarneya min nehatiye. Jiyan neheqiyê li min dike. Gava ev derdên min hene ji dibistanê bêtir ji bo van tiştan dixebitim ku ji xwe re çareyekê bibînim. Mesela îro nîvrokî. Vê carê min ê çawa xwe xelas bikira? Derdekî wisa bû ku derman jê re nîn bû. Lê dîsa ji felekê alîkariya da min. Ê, te hêj û fen û fitûn nedîtin ji xwe re? Vê carê dikim nakim tiştek nayê bîra min. Wax wax! Nexwe vê carê bi rast serê te di belayê de ye. Kalîgula ne eferin ji te re. Xêr e Bertrand xanim. Kalîgula tu carî ziran nedida ti kesî. Lê van çendan tiştên beredayî dike. Kengî ku postewan nameyan tîne, Kalîgula xwe çeng dike qutîka posteyê. Dibe ku Qudûs bûbe. Ez bûm wî bibe ba beytarekî bila derziya Qey tê xwe xwariye. Binêr, fikreke baş hate bîra min. Ez dikarim wî hinekî bigerînim û hingê belkî aşt bibe û ez vê carê pere jî naxwazim. Umm, belkî jî baş e Cedric, temam. Û kûçikê xerab, divê tu şikir bikî ku Cedric ji te re ewqas baş e. Çi bû ji te? Ê ku hişê xwe xwariye tu yî. Ez êdî baş yeqîn dikim ku tu bira jî xêvî. Temam, ez ê nişî te bidim. Niha baş lê binêre. Ez wî berdidim û. Belê, îca te fam kir? Ya Rebî, qey pişike jî me ji serê te de tune ye. Ya rast, dibe ku qiriz çi ne ew çend xêvik be. Caran ez ji xwe re dibêjim belkî jî ez pir zêde jîr im ku mecbûr dimînim bi van qarneyan bilepikim. Lê belê jîrîtiya zêde jî dibe bela serê mirov. Ez hê jî fehm nakim te ji bo çi wî anî ber devê derê xwe? Gava Xwedê aqil belav dikirî tu li ku bûyî? Wey gidî îca min fehm kir ku tu dixwazî çi bikî. Mala Xwedê ava. Tamam ez wî berdim. Helbet berde. Ma me bisekine heta ku roj here ava. Çi? Hey bêmeşî, pişê xwe bide serê xwe. Gez bike, gez bike îsteyê gurî. Ya Rebbî, deg ew derzî bi min re bûye min ê lê bixista ku careke di ranebûya. Min fehm kir Cedric bê mesele çi ye. Nexwe bibêje, çi ye mesele? Ji bêhna wî postevanê hez nake. Lewma wisa hêrs dibe. Lê belê ji te pir hez dike. Naxwaze zirarê bide tiştekî te. Nalo, yanî vî awayê hezkirina wê zirarê bide min. Îca ez ê çi bikim? Merheba Christian, tu çawa yî kurê min? Oh, karneyên we dane we. Ka ez lê binerim. Ez jî Caligula bibim mala wî. Bi xatirê te Dupont beg, bi xatirê te Cedric. Cedric! Te were û dîn nebe! Belê, îca lewma ez baş bawer im û dibêjim mezin ji zarokan fehm nakin û nizanin bê çi derdên wan hene. Derdê min î mezin î bêderman jî ev qarne ne. Qey gava ew zarok bû qarne nedibûn bela serê wan jî. Ji ber ku min ev derd kişandiye, êdî dibêjim qey ez hindikekî din li dersê xwe bixebitim ez ê ev çend newestim. Hindikek bes e, ne pir zêde. Bêyî ku tiştekî feda bikim û helbet bêyî ku tiştê xwe yê herî hêja feda bikim. Yanî evîna xwe ya ji bo çenê. Xwedê bike ku ez û çenê gava em mezin bibin em van derdan ji bîr nekin. Belê, ez dibêjim qey em her tim dikarin van tiştan hêvî bikin. Lê belê tiştekî teqez heye ku gava mirov 80 salî be jiyan bi rastî jî pir ecêb e.